Lîstikvanê Fransûz Marc Levy gotiye, Derewê lapî xirave û xaxapandin e. Ulbet ev meselekî baş e bona wan kesa kê wekî aqas derew kirine, wekî xaxa jî dî baweriya xwe derewê xwe tînin. Peyvîna me wê taybet be bi rewşa Kurdên Sovyeta berê. Eger em bêjin niha em Êzdî ne, rast e ez jî Êzdî me. Lê qewm ça dibêjin miletê min Kurd e. Ew gundê Zovûnê, ji re dibêjin gundê Emo, ji aliyê Hoktên Bêryanê û Talînê wana Derneketine. Dibêjin em Êzdî ne. Lê dilê xwe de Kurd xwe hesab dikin. Ez vê jî bêjim. Hinek kes dibêjin wê demê tu ji bo KGB te kar kiriye. Ango tu sîxura KGB bûyî. Ji xwe nava wan ew Êzdîn ku dibêjin em Êzdî ne, xwendewar nînin. Gişt gişt nexwendî û nezan in. Ew ku dibêjin em Êzdî ne, ewana taybetî ewan ji xortên me ew çêdikirin, grûp çêdikirin û didane pêş û xwe xwe nîşan didan. Zarê xelqê dibirin dikuştin. Ev ev tişt wextê Cangîr Axa jî dibiye. Cangîr Axa jî zarên Kurdên me yanî Kurdên me dibir xwe digire. Telebext re wekî wê çaxê rêber û nizam serok nizam çi ne nizam wê derê ez wana çi nav bikim taybetî gelem perî ji bo navê xwe û ji bo nefsa canê xwe dixebtin. Helbet zehmet bû belkî mêr nikarin evan tişta bikin lê min ev tişt kir. Berê berê gotina hespê qule, seyê tule, mêrê file baweriya xwe bi wan neynin. Belê, îro em ê xeber din ji propaganda ne baş ser miletê Êzîdî. Îdî em hîn bûne ku ev televîzyonên tevgirêdayî Partiya himasa behsa miletê Êzidî dikin aliyê xiraviyê ve û kesên wek Aslîka Qadir wê piştgiriya wan bikin. Em ji şexsa naxwazin xeber din, lê gelo çiqasî ve îzna wan heye ku ew ji bona me xeber din. Taybetî, miletekî tomerî nav bikin nexandî, pêrmet bikin mêrxasên me, wisa jî bûyerên dîrokî winda bikin. Ji xwe nava wan ew êzdîn ku dibêjin em êzdî ne, xwendewar nînin. Gişt gişt nexwendî û nezan in. Gelo ji ku hatiye fikra ku êzdî xwe nas dike, êzdî nexandiye? Me gelek cara bîstiye ku kesên xwe siyaseta kurdîtiyê digirin, taybetî eslê xwe de êzîdî, gelek cara dibêjin ew êzdiyên ku xwe êzdî hesab dikin yan qayl nînin tewan fikra ku kurd in, ew na nexandî ne. Helbet Aslîka Qadir jî ku ev xeberdana pêş datîne gelo difikire bona pêşên xwe yan merivên xwe. Şa jî hebe ji koma wan kesek heye ku xwe êzdî êzdî dibîne. Hene ser ev mijara me programê nîne em derbas bin. Em bêjin ku ev axaftinî de kî derê gelek tiştên ne baş bona êzdiya têne gotin. Destpêkê de xeberdan diçe bona dewleta şêwrê ka çiqasî baş bû bona miletê Kurd. Taybetî li Ermenistanê. Behs dikin ku hemû mecal bona Miletê Kurd hatibû çêkirin, mekteb hebûn, defter hebûn, Kurd baş dijîtin li Ermenistanê. Em bêjin ku rastî jî dema dewleta Şêwrê hemberî Êzdiya gelek siyasetekî ne baş dimeşandin. Taybetî hemû Êzdî xwe zanibûn Êzdî ne, malê xwe de gişk Êzdî bûn lê te pê deftera ji aliyê hikûmetê dihatin naskirin Kurd. Û ev pirsa jî demên salên xilaziyê hetanî hewşandina dewleta Şêwrê Dihate serrastkirin. Em bêjin ku sala 1989 ev pirsa hate bilindkirin û pêşiya hewşandina dewleta Şêwrê îdî dewleta Şêwrê de ji Êzdî hatine naskirin wek Êzdî. Yanî ew ew sloganên ku di dema Sovyetê de hebûn milet hemî bira ne û em hemî weke hev in, mafê me heman maf in, bi carekê de çû hate ji bîrkirin. Erê, hate bîrkirin, pêşî Azerî nav xwe derxistin. Şandine Azerbaycanê şandine ku derê. Yanî derdixe dibe tu cara serê xwe binere. Erê bi hovane Azerî derxistin ez vê bêjim ese. Azerî jî çûne Azerî Rûsyayê her nesê bela belayê bûn. Paşê hatin dora Kurdên Misilman. 20,000 Kurdên Misilman ji rayona Masîsê derxistin. Evana jî feqîra derketin piraniya wan çûn Qazaxistanê. Çûn Rûsyayê Krasnadarê. Gelek ji wan hatine Ewropayê, navwan de jî ez bi mal bi zarokên xwe ve û wisa bêjim pîre pîre yem bûn. Di vê axaftinî de tiştekî gelekî balkêş me bihîst, kengê Aslîxa Qadir dibêje ku Ermenî ji Ermenistanê Azeriya sirgûn kirin, piştre jî Kurdên Bisilman sirgûn kirin û dibêje yek ji wana jî ez bûm. Helbet lê em axaftina wê de jî dikarin bibîsin ku xaxa Heta hîngê digot ez Kurd im lê Kurdê nêzdî me, niha ka Kurdê Bisilman e, lê heyne ser ev pirsa jî em derbas bin. Em bêjin ku rastî jî wan dema dewleta Ermenistanê piştî hewlşandina Sovyetê pirsên siyasî dimeşandin û her revolûsya yan pirsên hikum têne gihastine, hikmê dewletê ku têne gihastine, ese pirsê şovînîzmê pêşda tê. Lê gelo çiqasî ve rast e ev hemû çi wekî Aslîqa Qadir kilî dike, helbet cimata Ermenistanê wê baş bizanibe. Taybetî em bêjin ku di wî demî meselek êzî heye, dibêje defter her du aliya gerekî bixwînin. Em bêjin ku di wî demî tevî Azerbaycanê û Ermenistan navbêra wan şer diçû û gelek kesên Ermenî ku Azerbaycanê jiyan dikirin, wana jî gelek tengasî û zilm dîtiye. Yanî ev pirsekî siyasî bû ku ser wan re derbas bû, ahse ew miletana ku li Ermenistanê jiyan dikirin, hinekî dora wan jî ev pirsa derbas bûye. Lê ne wî rengî çawa wekî di vî axaftinî de tê eyankirin. Ji me re êdî ne baş bû Ermenistan. Nakokî xwestin têxin navbera Kurdan bi taybetî Kurdên me yî Êzdî ku tu bi xwe jî yek ji wan î baweriya we baweriya Êzdatiyê ye. Nakokiyên çawa xwestin têxin nava we? Ez bêjim yekîn yekemîn serokê Komara Ermenistanê hem hem kursiyê min bû unîversîtê de. Piştî ku Sovyet rûxiya yekemîn serokkomar. Yekemîn serokkomar bû. Ewî Êzdî dora xwe top kirin, ewî ew çiqas resîdîvîst û mêrkuj û diz û ji kela derxistin, serbest berdan. Dotîratî kirine nava Kurda kî Êzdiya ji Kurda cuda bikin, wekî Kurd bihêlin birevin ji vê derê, yê ku Êzdî hesab dikin bibînin, ew ê dest nedine wan na, lê ku yê ku bêje ew Kurd e, ew ê cezayê bixwe ya eger na gerekî derkeve. Kengê ev axaftinana dinêrim, min re timê balkêş dibe, gelo çima hima ev mijarana tevî wan kesa têne bilindkirin kê wekî xwe Kurd dibînin? Hergeh ev televîzyonana yan jî partî ku piştgiriya van televîzyona dikin, xeber didin ji demokratiyê, ji pêşketinê, ji gela, ji cimatê, çi re fikrê wan kesan nabîsin kê wekî qayil nînin tevî vî tevî vî siyasetî. Helbet hene êzdî ku xwe êzdî dibînin. Rojekî jî bira Rûdaw TV mecal çêbike ku ew kesana bên fikrê xwe bêjin û cimat jî guhdar bike. Xênî û em bêjin ku Aslîqa Qadir û pêşkêşvana Rûdaw TV ku behs dikin dibêjin Êzdî xwe başqe dikin ji Kurda û pirsên mayîn tenê behsa Êzdiyên Ermenistanê dikin û piştî dewleta Şêwrê. Lê gelo çira rojekî xeberdan bona Êzdiyên mayîn nehate kirin? Êzdiyên Çiyayê Şengalê ku sedan hezaran sala şer dikin, berxwedan didin ku miletiyê xwe, qewmîtiyê xwe xay bikin. Behsa wan nayê kirin. Tenê bona Ermenistanê xeber din û dibêjin ku hikûmeta Ermenistanê wisa kir wekî Êzîdî ji Kurda bêne başqekirin. Lê çawa me got hê hetanî hilwişandina dewleta Şêwrê êdî Êzîdî hatibûne başqekirin wek milet. Sala 1989 dema jimara meriva êdî Êzidî hatibûne başqekirin çawa milet û pê kar xebata camêrên milethez wek Ezîzê Emer, Şêx Hesan û Pîr Miraz tew hikûmeta Şêwrê li Moskovê hatibû kirin wekî Êzîdî ji Kurda bêne başqekirin û sala 1989 dema jimarê meriva li dewleta Şêwrê de Êzîdî û Kurd başqe hatine hesavkirin. Çawa divînin ser ekrana sala 1979 hesava Kurda dewletê Ermenistana Şêwrê 50,800 merî bûne. Êzdî kesekî tune bûye. Û hima deh sal şûnda hesava Êzdiyê dewleta Şêwrê dive 51,900 kes, Kurd jî divin 4200 merî. Û piştî aqas pirsa, wekî bêjin Êzdî pey dewleta Şêwrê hatine naskirin, ne rast e. Balku ev jimara sala 1989 hatiye kirin û dewleta Şêwrê sala 1991 hate xiravkirin. Ji çawa dixwestin Ermeniya ji Kurda bibore Êzdiyan çawa Kurdên Êzdî dixwestin ji ji Kurdayetiyê dûr bixin bibêjin ne Kurd in. Ev jî meseleke dinê bû. Êzdî hebûn ku digotin em Êzdî ne em ne Kurd in. Lê hûn jî gota wan hûn alîkariya me bikin. Hûn alîkariya me bikin ku em hatine ser hukum û em ê we ji Kurda cuda bikin û heta niha jî fehm nakim ji bo çi ev tişt kirin. Û niha paşê duayî piştî piştî lêbûn parlamenta wan bi resmî bi resmî bi deng dan êzî nas kirin wek miletekî cuda. Belê. Yan jî hela em binêrin. Duayî ez vê jî bêjim, wextê ez cem wan li wezaretê de dixebitîm, bernama dersên ji koma çara heta koma heşta bo zarokên êzdî ziman û edebiyata êzdikî anîn dan ber destê min. Yanî nav lê kiribûn ziman û edebiyata êzdîkî. Êzdikî. Wê bi çi zimanî perwerde bidana zaroka? Her kurdî bû. Her kurdî bû. Navê danîbûn êzdikî. Bi zor bi zor rê xwe qalim dikin tiştekî wisa tune tu zanî. Lê ka ne êzdikî êzdî êzdî dîn e ev dinya gişt zane. Û zimanê wa kurdî ye. Erê îja wê derê serokê beşê nêzîkî min bû got heval ev tu gerekê îmza bikî wekî yanî heq bistînin ev kitêb bêne çapkirinê. Min got okey ez ê berê xwe bidimê binêrim çi ye. Min lê nihêrî çi ecêbeke reş e giran yanî Tiştê pê kenoktî ji xwe nava wan ew êzdîn ku dibêjin em êzdî ne xwendewar nînin. Gişt gişt nexwendî û nezan in zanî. Min got hûn herin min re îzbatekî bînin ji te ji edebiyata ku behreke bê bine ya ya îranî kî derê ku cîkî nivîsî be zimanê Kurdî êzdikî yan jî edebiyata êzdikî û ez wê çaxê ez ê îmza bikim. Ez ê îmza bikim. Bê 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 ew. Piştî hilweşandina dewleta Şêwrê, Cumhuriyeta Ermenistanê berê xwe da ber bi Şêwra Ewropayê. Gelek qerar û qanûn qol kirin wî demî ku bibin endemê Şêwra Ewropayê. Em bêjin ku di wan qerar û qanûna de sajî bona miletên kêmjimar ku li Ermenistanê jiyan dikirin gerek noxte hebûn. Yek ji wan noxte ew xaykirina ziman, dîn, erf û adetên miletên kêmjimar e. Û hilbet rêberên êzdiya wî demî li Ermenistanê bê par nebûn ji wî karî û destpê kirin hemû gav pêş de bînin ku zimanê êzdîkî her wisa jî erf û adetên êzdiya li Ermenistanê bêne xaykirin. Û dîsa Azîzê Emer, rehmetî Azîzê Emer tevî hevalkarên xwe Daw kire hikûmeta Ermenistanê ku nek tenê ziman bê naskirin, her wisa jî mecal çêbe wekî mekteba da zimanê êzdîkî bêne derbaskirin û em bêjin ku piştî xebata çend sala ew armanc jî hate sêrî. Her nese lê gundê me yê Elegez heta niha jî dibêje ez ne êzdî me ez kurd im. Hemî jî kurdên êzdî ne. Jî kurdê êzdî ne. Erê ew kurdê gundê Elegezê û kundê Qundesazê ku navê wê niha kirine Riya Teze, ev her du gund yê çiyayên, gundê çiyê ne. Lê yê ew ên ku gundê deştê ne, ew gundê Zovûnî, ji re dijin gundê Emo, ji aliyê Hoktên Bêriyanê û Talînê wana ku şînayê wana ve mijûl in, ewana tir malê wan hene, deştê wan hene, xweliyê wan hene, ewana derneketine. Dibêjin em êzdî ne, lê dilê xwe de kurd xwe hesab dikin. Ez vê jî bêjim. Gelo êzdî navdeştiyê ji çi ditirsin wekî xwe kurd hesab nakin? Yan herkê esa tirse wekî xwe kurd hesab kin, îro li Ermenistanê em bêjin ku kurd miletê yekemîn e ku kesekî wan li Ermenistanê najî lê hesabê wan nêzîkî 2000 e. Na bibaxşîn kesekî wan dijî û ew jî parlamentarê li Ermenistanê de. Û piştî aqa tişt re hê ew mileta gazin e. Niha tu zanî çend merî hene ku xwe kurd hesab dikin wê derê û kurdekî me yê rastî jî resen kurdekî kurdê misilman e û ew jî endamê parlamenta wan e. Ew jî wek sîmbolek em bêjin nava parlamentê de xwe dikin wekî bêjin binêrin cem e kurd jî heye parlamenter e her nese lê em zanin ya dila bira dila de be. Û yê dinê jî yek ji heye êzdî ye, xwe êzdî hesab dikin. Û yek Kî nûnertiya wan dike? Hemîde. Ew ê dibêjin em êzdî ne, em ne Kurd in. Nûnerekî wan heye wisa li Nûnerê wan wextê min de Ezîzê Emer bû. Ezîzê Emer mir. Îja niha jê texmîn dikim kurê birê wî ye. Û Ezîzê Emer wexta mir Ermenî ku haqas rê dane wî, mêdal dane wî, nizam çi dane wî her neyse wexta mir qe bi devkî jî Behs nekirin. Behs nekirin û serxweşî nedanê de. Û êzdiyên wê derê gelek ew ê ku êzdî hesab dikin gelek aciz bibûn wekî prezîdentê wan mir û Ermeniya qe devkî jî çi ye Serxweşik nede wan. Ê kê wan bi wan dikenin, dikenin û rastî jî tiştê kenê ne, kenê ne. Ça merî dikare ê ev xwe bêxweyî dikin. Eger em bêjin niha em. Êzdî ne, rast e ez jî Êzdî me. Lê qewm ça dibêjin miletê min Kurd e û ez gelek serbilind im wekî ez Kurd im. Û wekî ez bêjim ez ne Kurd im ez Êzdî me, ez xwe bêxweyî dikim. Belko ez ez ê nizanibim ez kî me. Dinyayê de kes Êzdiyan nas nake. Rehmetî Apê Ezîz kar û xebatekî gelekî mezin kiriye bona naskirina milet. Taybetî dema dewleta şêwrê û piştî dewleta şêwrê jî. Û ev kesana ku sa xeber didin hilbet bi zarekî qelp û ne baş xeber didin her wisa jî dibêjin ku piştî mirinê kes serxweşî neda û pirsên gelekî nebaş ku alî wan de têne bilindkirin nek tenê cîxa danînin her wisa jî tiştekî boxdan, qirêj û derew in. Heya qas xeberdanê re ku min temaşe kir di vî programî de min tirê dî tiştekî zêde absurd û derew ez ê nebînim. Li werin û binêrin ku ev kesana gelekî dûr çûne. Çûne dîrokê, gihîştine şerê cîna yekemîn û behsa mêrxasê êzdiya dikin. Behsa Cangîr Axa dikin ka Cangîr Axa çiqas tiştên nebaş kiriye. Ew ku dibêjin em êzdî ne, ewana taybetî ewan ji xortên me ew çêdikirin, grûp çêdikirin û didane pêş û xwe xwe nîşan didan. Zarê xelqê dibirin dikuştin. Ev ev tişt wextê Cangîr Axa jî dibiye. Cangîr Axa jî zarên kurdên me yanî kurdên me dibir xwe digire. Telebext re wekî Wê çaxê rêber û nizam serok nizam çi ne nizam wê derê ez wana çi nav bikim taybetî gelem perî ji bo navê xwe û ji bo nefsa canê xwe dixebtin. Ji bo zarên xelqê ku feqîr in naxebitin. Got kurda digotê de bes e te wî xaçî ji stiyê xwe derxe yanî bes e tu piştgiriya Ermeniya bikî wê çaxê daşnak bûn. Ê daşnak jî gelek berbat bûn ji bo Ermeniyê xwe jî gelek xirab bûn û tu bivî zarê me te qira zarê me anî xortên me anî. Yanî li dij derdiketin Kurd? Kurd derdiketin dij digotin ew xaçî derxe ji tê xwe seva Ermeniya tu zarê me haqas divî didî qirê. Vir tenê tiştekî dikarim bêjim. Heyfa wî xûnî ku kal bavê me, eskerê Cangîr Axa, mêrxasê Necdiya wî demê retine ku kesên wek Aslîxa Qadir îro serbilind jiyan bikin, Û bes nîne ku miletê xwe bîr bikin, herwisa jî mêrxasê miletê xwe bi corekî qelp û nebaş eyan bikin. Helbet eva kêmasiya me êzî ye ku em kesên wiha destûr didin wekî nek tenê xeber din, herwisa jî nava civakê de cihê wan hebe. Gerekî kesê niha cihê wan civakê de tune be. Gerekî civak baş bizanibe ku kesê niha îro bona mêrxasê me xeber didin, Bona miletê me xeber din, miletekî tomerî bihêrmet dikin, dibêjin ku nexandî ne, her wisa jî ew kesana ku xwe êzdî dibînin ewna paşdamayî ne, gerekî cihê wan tu cara di vî civakî de tune be. Kurd in, herin kurdîtiya xwe qewîn qedîn kin. Çî we me êzdiyan neketiye. Em îro xwe êzdî dibînin, em îro xay dikin ew erf û adeta çi wekî kal û bavê me me re hiştine, çi wekî piştgiriya mêrxasên êzdiya wek Cangîr Axa îro em serbest Li dewletên Rûsyayê, Ewropayê û Ermenistanê dijîn, em gerekî em borcdar in xayî bikin, borcdar in ber wan camêre, borcdar in ber wan mêrxasan. Lê kesên wekî ha xeber didin, gerekî civak bersiva wan bide. Lê ez dibêjim ew nagihîjine tiştekî. Çend merovên wan. Heta niha jî mane? Mane. Ew ê nûsa, ew ê ku dibêjin em êzdî ne, em ne kurd in. Hene lê ser ser deste ew zanî ew çend çemerî bêje niqitkek berê de be. Tu zanî hema em bêjin bira 100000 jî mesela dijim qe qe belkî hezarek jî tune bin wê derê. Ê bira qe nebijin em kurd in jî ha. Ê kurdê ji wana zirarê bigirin bira tune bin. Ew qe tune bin yê bê kivalîtê ne bira ber qe tune bin. Nebijin em kurd in. Daha me re daha baş. Em naxwazin wekî yê wisa di kêleka me bisekinin tu zanî. Bele, bira hesaba me bibe 100000 yan jî hezarekî. Werin em pirsekî bibînin, ku zafbûn ew nayê mesela başbûnê. Em dikarin hindik bin lê baş bin.